Pênc zarok 18 Tebaxa 2022 yan di encama êrîşa dewleta Tirk a dagirker li ser dibistaneke gundê Şemola yê Til Temirê de şehîd bûbûn bi çalakiyek hunerî li bajarê Qamişlo hatin bibîranîn. Tevgera Çand û Hunera Demokratîk ya Mezopotamya, Tevgera Çandê ya Jinan a Kevana Zêrîn û Komîteya Şilêr a Şopandina Mafên Zarokan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê di bin dirûşma Azadî ji Zaroktiyê dest pê dike, doh çalakiya hunerî ya Rojên Şanoya Zarokan li Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo li bajarê Qamişlo li dar xist. Çalakî bi beşdarbûna bi dehan zarokên bajêr pêk hat. Di çalakiyê de şanoya Şengê û Pengê, Çûk û Pîrê û Daweta Nok û Nîskê hatin pêşkêşkirin. Çalakî bi belavkirina diyariyan li ser zarokan û bi gerandina govendê li ser stranên Koma Kulîlkên Kurdistanê bi dawî bû. Berdevka Komîteya Şilêr a Şopandina Mafên Zarokan Cûliya Xelo ku endama Komîteya Amadekar a Çalakiya Rojên Şanoya Zarokan e jî got ku ew bi vê çalakiya xwe armanc dikin atmosfereke kêfxweşiyê ji zarokên herêmê re ava bikin. Jixwe ev şano bi navê Rojên Şanoyên Zarokan e. Ev proje li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî hatiye amadekirin. Li 12 bajaran wê were pêşkêşkirin û ev proje li ser em bêjin navên her pênc şehîdên zarokên şehîd yê ku li Til Temirê şehîd ketine em vê projeyê diyariyê wana dikin. Jixwe ev proje em me got nêzî 200 zarokî jî ciyê xwe di vê projeyê de digirin. Kesên ser projeyê jî disekine Komîteya Şilêr e, Hilala Zêrîn e, Tev Çand e. Bi rastî jî yanî hersî ciyên ku hersî aliyên ku ciyê xwe tê de giştî jî bi zarokan re eleqeder dibin yanî bi rastî jî encamekî pir xweş derkete holê. Bi rastî jî yanî mijarên ku lîstikên ku di vê projeyê de hatin lîstin jî giştî jî xwedî wate ne, xwedî mane ne. Em bêjin çûka fenekar, em bêjin çûk û pîrê, em bêjin mişk û pisîk, em şengê û pengê yanî û çi lîstika ku hatiye lîstin jî hedef jê heye. Ji xwe em bêjin ku zarok fêrî derewa nebin, zaroka re dibêjin derew ne rast in. Yanî giştî mijarê ku em bêjin zaroka perwerde bikin û hedef ji vê projeyê giştî jî em bêjin çanda şano, çanda sînema di nava civakê de were belavkirin. Bi rastî jî mijarin pir xweş e dema ku zarok ji çûkanî de em bêjin fêrî şano dibin, fêrî ku em bêjin hêstê wa xurt dibin, îradeya wa xurt dibin da ku karibin ew hêstê ku pê dihisin derxin holê. Yanî ji xwe em giştî zanin ku di rewşa heyî de zarokê me di rewşa şer de çi rewşê jiyan dikin. Yanî giştî em bêjin nexweşiyê derûnî. Dema fêrî em bêjin hîwayatê wilo bibin wê piçekî dûrî wa rewşa bikevin wê vegerin jiyana xwe nî zarokatî jiyan bikin.